Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê Musulmana Xwedê Teala di Qur'ana Azîmuşşan de dibê leysel birre en tuwellu ucuhakum qibelel meşriqi vel mexribî. Dibê qencî ne ew e got berê xwe bide doğû û batiyê, rohlat û roava. Qencî çi ye? Welakinnel birre men amene billah. Qencî ew e got tu behweriyê bi Xwedê bênê. En tiştê muhîm ji însan re behweriya bi Xwedê ye. Çunkî Xwedê Teala em şiyandine vê dinyayê de em wî nas bikin. Wextê însanek Xwedê nas neke û nebê La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah ew însan çi bike boş e. Serê her tiştî îman e. Xwedê Teala dibêje her gunhî efû kim ama ez şirkê efû nakim. Wextê tu ortaxa ji Xwedê re çêkê, wextê tu Xwedê nas nekê, wextê ku tu bê ez ataîst im û ez komûnîst im û enzam çi me, yanî wextê tu ji rêçika Xwedê derkevê tu Xwedê nas nekê, dawa te boş e. Îşê te boş e. Tu çi bikê boş e. Çunku te Xwedê nas nekiriye. Ê ku te xuliqandiye, te ew nas nekiriye. Wî dêrî li te girtiye, Artıq filta te nîne. Yanî li vê dinyayê jî tu kêfxweş nabî û tê li wê dinyayê jî rezîl bî. Çunku te Rebbê xwe nas nekiriye. Vê serê her tiştî çi ye? Îman e. Gereke însanê ku bêjê ez dixwazim qenciyê bikim, gereke pêşî îmanê bi Xwedê bênê. Qencî çi ye? Îmana bi Xwedê ye. Wel yewmil axir û bahweriya bi axretê ye. Yanî gereke bêjê bê erê wela piştî vê heyatê heyatek heye, wê qiyamet rabê, wê însan çine heşrê, li wê dê Xwedê Teala wê însan sorgulamîş kê ji qenciyê wî ji xerabiyê wî, wê mîzan ê dayin, wê xêr û gunhê wî êne kişandin, wê ser pira siratê re Wê derbas bê ya wê çê cennetê ya wê çê cehnemê. Îşte însan gereke pêşî baweriyê bi Xwedê bênê, dûvra bi axretê bênê. Hebûna axretê qebûl bikê, îmanê pê bênê. Wel melaîketî û gereke bawer bikê ku melaîketê Xwedê jî hene, bi çeng û per in, îsyaniyê ji Xwedê re nakin, Xwedê Teala çi emrê wa bike, wî tiştî tênine cî, gereke bahweriya wî bi melaîketa jî hebe. Wel kîtabî û gereke bahweriya wî hebe ku Xwedê Teala kîtab ji pêxemberê xwe re şiyandine, Tewrat ji Hezretî Mûsa re, Zebûr ji Hezretî Dawûd re, Încîl ji Hezretî Îsa re, Û Quran jî ji Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re ev çar kîtabê mezin û 100 heb suhuf jî Xwedê Teala şiyandiye gereka îmanê bi kîtaba jî bênê we nebiyîne û gereka bahwer bike ku Xwedê Teala pêxember jî şiyandina. Ji Adem heta pêxemberê me aleyhisselam yanî li gorî Quranê di Quranê de ku navê wa derbas dibin 28 hebin sê heb jê acaba pêxember in ne pêxember in di wê de îxtîlaf heye di 25 de îxtîlaf tune. Lê belê Uzeyr û Loqman û Îskenderê Zilqerneyn di va de îxtîlaf heye acaba vana welî ne yoxsa pêxember in di vana de îxtîlaf heye û ayriyeten jî Yanî ji xeynî va 25ê got Quranê de navê wa derbas dibe, gelek pêxemberê ku Xwedê Teala ji me re qisse jî nekirine negotine jî hene. Li gorî rîwayeta 124 hezar pêxember hatine, gereke bahweriya me bi pêxembera jî hebe ku Xwedê Teala ji însana re ji bo ku riya Xwedê şanî wa bidin, Xwedê Teala pêxember jî şiyandina. Ve atel male ala hubbihi zewîl qurba. Welew kî hij mal jî dike. Însan yanî wextê kedeke wî çê dibe malekê qizinc dike ê normal e hij malê xwe bike. Zate got hij mal neke te çilo dê hevdî. Yanî Xwedê Teala dibe welew kî hij malê xwe dike ema wî malî çi dike li zewîl qurba li eqrebayê xwe xeş dike. Wextê zekata wî didê, li der û dora xwe dimeyzênê bê çend eqrebayî feqîr hene, dibê wela ev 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 eqrebayên birayên feqîr e, amên feqîr e, xalên feqîr e, kurê xalên feqîr e, li eqrebayê xwe dimeyzênê, wextê misteheqê zekatê bin zekata xwe didê wa. Wextê xêr û xêratekê derdixê dîse çi dikê didê wa. Yanî welew kî hij wî malê xwe dikê ema zekata wî malî çi dikê eda dikê. Nabê wela yaw 25 milyar pere zekat li malê min dikeve ez ê çawa dim yaw wela ez nadim. Yanî çi nake zekata xwe de gewşeklikê nake wê zekata xwe jî didê kê didê eqrebayê xwe. Wel yetama û didê yetîma. Wî malê xwe didê yetîma. Wel mesakîna û didê feqîra. Yanî cîranekî feqîr hebê, di mehela wî de yekî feqîr hebê, çi dikê wî feqîrî gozetmîş dikê ji wî malê xwe Xêr û xêrata li va însana dike. Webni sebîl û însanekî ku di rê de maya meyzan ku heyriya çi dike alîkariya wî dike bi malê xwe. Wessaîlîna û wextê însanek ji jê dixwaze wextê îmkana wî heye wî diqedêne. Însanê ku destê xwe li berê divekin wa însana jî çi dike diqedêne. Wefîr rîqab û hinek însan Berê kole hebûn mesela xwediyê wa digo ev qa pere ji me re bêne ez ê te azad kim hawa însanê ku wilo ketine bin vêga jî însan hene dikevine bin barekî de bin tiştekî giran de çi dikê alîkariyê bi wa re dikê. Mesela vêga carna dawe nin çê dibin Ê qarşî teref feqîr e nikarê bidê, hinek însanê xwedî xêr lev digihine hevdî dibê heyra bera levhatin çê bibê, bera bariş çê bibê, em ê xwîna vî însanî din, em ê zerera vî însanî din xwe dixine bin wî barî de, ew jî dikevê bin vî babî de vêga. Ve eqame selat. Ji xeynî ku malê xwe didê, li mêja xwe jî dike, ve ate zekat, zekata xwe jî didê, heca xwe jî dike, îbadetê xwe jî dike. Yanî ara wî Xwedê jî xweş e û ara wî însana jî xweş e. Wextê ku yek bidê, ara yekî û însana xweş dibe, Xwedê Teala jî memnûn dibe. Wextê yek serê xwe ditewêne, ji Xwedê re diçe secdê û zekata xwe dide, Xwedê Teala jî ji wî însanî çi dibe? Memnûn dibe. Yanî însanekî ku Xwedê û ebda ji xwe memnûn bike, ew însan wê li vê dinyayê jî mesûd be, li axretê jî wê mesûd be. Pêxemberê me aleyhisselam jî dibê Nefeqetu'r-reculi ala ehlî sedeqetun. Wextê însanek malê xwe li aîla xwe xerc ke, ew xerckirina wî jî jê re dibe xêr, dibe sedeqa. Yanî di xêr û xêrata de ê en önemlî kî ne? Aîlayekî ya, eqrebayekî ne. Yanî pêşî mesela gapek hebe tê tê xwe. Gapa gapa diduwa tê dê pîreka xwe, gapa siya tê dê zarokê xwe, gapa çara tê dê birayê xwe. Yanî ji nêz tê dest pê kê û tê çê bi dûr ve. Ê ku heqê wa stûyê te de heye tê pêşî heqê wa eda kê. Pêxemberê me aleyhisselam çû ziyareta Sa'd bîn Ebî Weqqas. Wî çaxî nexweş bû, nexweşiya wî jî giran bû. Pêxemberê me aleyhisselam çû lê meydan ku halî wî ne ne halekî xweş e, di halekî xerab de ye. Pêxemberê me jê re dua kir ku Ya Rebî tu şîfayê bide Se'd. Ya Rebî tu şîfayê bidiyê de jê re dua kir. Se'd bîn Ebî Weqqas yek ji eşerê mubeşşere ye. Hêl dinyayê bû, mizgîniya cinetê jê re hatiye. Gote Pêxemberê me aleyhisselam, got ya Resûlallah, got wela na ez bawer nakim got ez ji vê doşekê rabim. Got ez ê çûnê me. Got lê belê malê min jî zehf be, zehf e, ez zengîn im, maldar im û keçeke min heye, kesekî min tune ye. Ez dixwazim vî malî di riya Xwedê de bidim. Pêxemberê me aleyhisselam got na. Got gelek e. Ê got ez nîvî bidim got gelek e. Got ez vê qasî bidim got gelek e. Sonê de got ez ê sêyekê dim. Pêxemberê me aleyhisselam got temam sêyekê bide lê ew jî gelek e. Yanî di vê hedîsê de ev hate meydanê. Wextê însanek kete ber wefatê de, wextê malê xwe tevî jî bê bidine feqîra, eger waris iznê nedin ew însan ew wesiyeta wî qebûl nabe. Çunkî di ber sekratê de ancak karê sêyeka malê xwe bidê. Sêyeka malê xwe ew jî Pêxemberê me aleyhîsselam Se'd bîn Ebî Weqqas radiyallahu anhu re gotiye, Sêyekê dikarê bidê. Lê belê vê jî zanibe ev jî gelek a. Yanî ji bedêla gotê destê zarokê xwe feqîr hêlê, şepirzê hêlê, wê çin destê xwe li ber însana vekin, bere zarokê te maldar bin, zengîn bin, çêtir e. Yanî en xêra mezin zarokê te ne. Ê tabî Pêxemberê me aleyhîsselam jê re dua kiribû, ew jî ne ê mirinê bû, nexweşiyayî giran bû, dû re rehet bû û Xwedê Teala ewlad ne dî jî danê re çar kur danê û keç ne dî jî danê, yanî zarûyî zêde bûn. Wî digot qey zê mirim ema nemir. Ema di wir de Pêxemberê me aleyhîsselam got welew tu rehmet jî kê wî malî tevî bela neke, wî malî ji zarokê xwe re bihêle, ji ehlê xwe re bihêle, ew ji te re bi xêrtir e. Ji însanê misilman di vî zemanî de meyzênin xêr û xêratê xwe li memleketê xwe, li welatê xwe, li mehela xwe nadê, heme wê xêrê xwe şêne cihê dûr. Wê bi feqîr va da nînin, li feqîra nagerê, li muhtaca nagerê, li der û dora xwe namêzênê, nizanê ku çiqa însan çavê wa li ser e. Yaw dibê wela evîna zengîn e, pismamê me ye, aqrebayê me ye, hêviya zekatekê jê dike, hêviya xêrekê jê dike, hêviya mewlûdekê jê dike, hêviya ku rojekê bakiyê de jê dike, ama disekinê disekinê dimeyzênê ku tiştek nayê. Pê mêzênê wî aqrebayê wî dostî wî cîranê wî çi kir? Nifir lê kirin. We erebî go malê go yek xêra pê neke ew mal çi re ya? Ya ew filankes ew qamalî heme Xwedê jê bistênê. Çi dike? Pê mêzênê nifira lê dike. Helbikî bidê der û dorê xwe ew der û dorê wî Welew jê acizî bin, wê dua jê re kin wê bê welleh evîna ji me re qenc e ku Xwedê Teala jê bistêne ji me jî wê ji me jî stêne, wê daîma wê jê re dua kin wê bê ya Rabbî tu bike tu neke ku tekelê ereba wî xera bibe. Lê ji ber wilo gelê misilmana gereke em ehlê xwe, aqrebayê xwe, yetîma, feqîra em gozetmîş kin. Em ji wan re baş bin, da Xwedê Teala jî rehmê li me bike. Çunkî dibê îrhemû men fîl ardî yerhemkum men fîs sema. Hûn ê ser rûyê dinyayê hûn rehmê lev bikin, da Xwedê Teala jî rehmê ji asîmana ji me re bibarênê. Ev êga îhtîyaciya me teva baranê heye. Em dê bere baran werê werê werê. Wê çawa baran ê? Baran bi dana me wê ê. Eger ku em qenciyê bikin û xêr û xêrata bikin û em rehmê lev bikin û em jev re dua bikin, wê Xwedê Teala jî ji asîmana rehmê ji me re şênê, çunku Xwedê Teala rehîm e, merhemeta wî zehf e. Vêca Xwedê Teala me bigerîne ji wa însanê xwedî xêr, ji wa însanê ku merhemetlî û şefqetlî û ji aîla xwe re û ji eqrebayê xwe re û ji pismamê xwe re, ji cemîê misilmana re, Ji ê ku qenc in Xwedê me bigerêne ji wa, ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.